Sirûda neteweyî. Netirse, ji asîmanan nakeve ala sor. Heta ku hebe li welatê min maleke ava. Ev stêrka gelê min yê bibiriqe, eva min e tenê a gelê min e. Ey heyva nazik, gorî te bim venegerîne rûyê xwe ji min. Carekê bikene ji gelê min ê agît re, ev çi tundî ye, ev çi tirs e? An li te helal nabe ew xwîna me, azadî mafê gelê min ê xwedaperest e. Ez ji roja roj ve azad jiyame ez ê azad bijîm. Kîjan dîn dikare min bend bike şaş dibin ji mêjiyê wî. Wek lêhiyeke har im benda diteqînim û diçim li çiyan dixim teng tên ji min re derya ez difirim. Ger rojava asûyên xwe bi dîwarê pol pêçabe. Sînorên min hene wek dilê min tijî bi bawerî. Bila ewte ewtê bikin netirse. Kî dikare baweriyeke bi vî rengî bixeniqîne? Bi diranekî maye ew cînawirê ku jê re şarîstanî tê gotin. Heval, dijminan nexe nav nîştimanê min. Bedena xwe bixe sîper, bila raweste ev êrîşa bêrûmet. Ê werin ew rojên ku Xwedê diyar kirine. Kî dizane sibê yan ji sibê zûtir. Devera ku te li pê kir nebêje axe bizanibe, bi bîr bîne bi hezaran bê kefenin di bin axê de. Ti zarokên şehîdan î, neêşîne bal û kalê xwe heyf e. Nede vî welatê mîna bihûşt ku bidin te cîhanê jî. Kî ji bo nîştimanê min a bihiştê nabe feda. Ger ti biguvêjî axê yê şehîd bipijiqin û şehîd. Ger ku can û evîn û hemû bedena min bistîne Xweda, li cîhanê tenê min ji niştîmanê min neke cuda. Daxwaza canê min tenê ev e ey Xweda. Destê biyaniyan nekeve sînga mîzgefta min. Ev bangdan ku şahîdê bingeha ol e. Heta hetayê li ser welatê min bang bide. Wê demê yê bi şadî secde bike ku hebe kewrên min. Ji her birînê ye biherike hestîrên bi xwîn ey Xweda. Yê ji erdê bipijiqe cesedê min wek zindiyekî, wê demê dê serê min bilind bibe bigihîje asîmanan. Li ser ba bihije mîna asoyan tu ey heyva bişand. Êdî helal e ji te re, xwîna me ya ji bo te herikiye. Azadî mafê ala min e ku azad jiyaye. Azadî mafê gelê min e ê xwedaperest e.